hereme ger. Dergûşa pêxemberan loran zarokek. Zarokekî serhişk. Ne jiyane hî û ne jî mirin qebûl nekir. Bi arama bapîrê xwe Eyûbê Kurmanxwerî mezin bû. Di çilê tûj de çand gul û gulşîn. Cot kir axa li berê mirinê. Keniyan, keniyan rûyên zarokên navbera herdu çeman Dîcle û Firat. Pîr bûbûn li nîgorên boz. Hola hola wan li çiya û newalan li derve û hundir. Gazî kirin hevkarên xwe qesabên Sebra û Şatîla. Xwediyê destenên hovanî li daristanê Vîetnam û cîranên tirsonek. Werin! Werin em li hev par bikin, bikujin û tune bikin. Îro ji dora min e û sibê hûn in. Û hatin parastvanê mafê guran. Duh bi darê kirin pîrên me. Kengil avîtin hustê şêxên me. Li çarçira bê deng hiştin dilê me. Û îroj girê didin dest û çavê apê me ey bêbext dunya. Û ey dîrok! Ez bi serê xwe son dixwim, ez êdî te rawestînim. Daylim ku tu reş bimeşî û kîna bi milyonan mirov ber bi xwe ve nekişîne. Dersim.